Bismillahirrahmanirrahim. Selamu aleykum temaşevanên hêja şeva we bixêr nêrîna rast dest pê kir. Me wekî 50 deqe dereng dest bernama xwe kir lewra li Rihayê bernameya danasîna namzetên şaredariyê yê belediyê yê Hudaparê hebû. Temaşevanên hêja Hilbijartina mehelî, hilbijartina herêmî nêz dibe. Di binya sê mehî de wextekî ma jê re. Em ê jî di vê wextê xwe yê teng de li ser ji vê mijarê hinekî xeber bidin. Partiyên siyasî ji bo hilbijartina mehelî namzetên xwe hêdî hêdî aşkere dikin. Çend bajarên mezin hene ku ew li ser wan Namzetên muhîm têne aşkerekirin, yek jê Stenbol e, Ankara, her wiha ew bajarên din hê namzetên wan nehatine aşkerekirin yê tu partî jî. Hudaparê jî îro li Rihayê, li Urfayê bi awayekî bi siyaseteke xurt dixwaze di hilbijartina mehelî de cî bigire û namzetên xwe aşkere dike hêdî hêdî. Îro heft namzet hatin aşkerekirin. Em ê gaveke din navê wan jî parve bikin ser ekranê de. Mêvanê me stûdyoyê ji Rihayê hatine. Em xêr hatin di wan bidin. Kek Seyfedîn xêr hatin. Seyfedîn Gündüz. Rojnameger Osman Gülebak jî bi xêr hatin. Xêr xedê be mamoste. Sağ Bi rastî li Rihayê bername Hudaparê hebû, me jî we dawetî vê derê kir. Kek Seyfedîn, em ji Hudaparê dest pê bikin. Sê wîlayet hatin aşkerekirin. Rihay teslîmî Emîn hate kirin. Emîn Özaslan bi rastî Emîn Özaslan ne Rihayê tenê yanî Temamê Tirkiyê wî nas dike. Projeyê wî ku dabû destpêkirin ew kelecana wî, ew zimanê wî xweş em bêjin û ciwan ciwan xuya dike yanî wiha li soqaxa û li sûka li mehela dema ku digere ji xwe bawer ji xwe emîn navê wî jî emîn. Em ji vê der dest pê bikin hûn ber bi hilbijartina mehelî de ev gava Hudaparê hem Emîn Özaslan hem jî bajarê din em ê xeber bidin. Em çawa dixwînin? Bismillahirrahmanirrahim. Bi rastî ez dixwazim ji vê dest pê bikim. Şaredar wextê ku di nav xwe de tevgerek çêdike ka em welatê xwe çawa paqij bihêlin. Îhtiyacê wê em çawa karibin yan ê bajarê tevê çê bikin, radest bikin. Bo wê çi dikirin berê di dîrokê de, di nav xwe de, di nav vê welate de ew kesê ku bi peyva wî bawer dibe, ev kesê ku di destê wî temîz e, paqij e, gemar nîne, di tu xerabî de navê wî derbas nebîye, haşa me hizûr dest navîtê namûsa xelkê, dest navîtê malê xelkê, em bêjin araqê wan venaxwariye. Yani di navê welata de ew kesê ku merev bi peyva wî, bi ehlaqî wî, bi her tiştî wî bawer dibe, wê însan danîtin dikirin serokê şaredariyê. Ji ber wê qasê berê di dema Osmanî de Ji wan kesê ku serokê şaredariya ji wan digotin Şehrul Emîn. Yani di vê welata de ew kesê ku peyva wî di nav millet de, di nav gel de pere dike, îtîbara wî heye, heta niha dest navîtiye malê tu kesî, heta niha rişwetê nexwariye, nedaye tu kesî. Heta niha di nav millet de bi navekî ku xerabî nehatî qalkirin. Van însanan dineqandin, digotin tu wê tê karibî ev emanetê ku em didin te. Wê tê ev emanete heta ku çar sal pênc sal tu çiqas li vê de bibînî wê tê karibî muhafaza bikî. Mîsalen îro em ê bêjin yek însanekî ku ew ê were rêvebertiyê ciyekî yanî bibe serokê ciyekî midûriyetê ciyekî serokê ê şaredariyê hewce ye ku însanê qenc bineqîne. Însanê ku malê milet nexwe, ku milet nexapîne bîne wê derê. Yani hewce ye ew emniyeta xwe di wir de jî nîşan bide. Lê em mixabin em dinerin Heta niha. Van kesayetê ku Heşem Hizûr peyvê devê wan pir peyv kirine, pir peyvên mezin gotine lê tiştên ne li rê kirine hatine bûne serokê şaredariyê. Tu dinerî ew peyva ku di serî de digotin beriya ku bê neqandin ew peyveke digotin Piştî ku tên dibin serokê şaredariyê peyvê xwe giş li wî ve dikin. Dibê ma do do bû îro jî îro ye. Ji ber vê qasê hewce ye rengekî di eslî were cih xwe de. Însanekî ku mere pê bawer e bi ehlaqî wî, bi peyva wî, bi testê wî mere pê bawer e ku bê ew meqama da ku em karibin kolan û soqaxê xwe paqij bihêlin. Ne ku ji gemariyê tenê, Ji her tiştî em paqij bihêlin. Yek ya didoya em karibin wekî ku serokê me Xwedê jê razî be Zekeriya Picoxlî got îdî zarokê me bi rehetî ku karibin herin mektebê xwe. Em karibin ji wan bijin kurê min ya da qîza min here mala filan kes ez tiştê han bînî ya her wî dirê. Em karibin bi vê rehetiyê wan bişînin. Meta malesef em niha nikare ew tiştê han bibêjin. Ben niha watê ku em zarokê xwe dişînin ciyekî bi deh tirsî em dişînin. Gelo tiştek serî bê wê ney. Wê gelo ev însana bi selametî here yan wî were. Hewceye ev tirsa han ji dilê me derkeve. Ji bo xatirê ku ev tirsa han ji dilê me derkeve, serokê şaredariyê hewceye ku şehrul emîn be. Herkes baweriya xwe pê bîne. Elhamdulillah yanî Emîn Özaslan birêz îsal belkî 12 sal e ez wî nas dikim. Heqîqeten însanekî taybet e. Însanekî bi kesayeta xwe, bi zimanê xwe, bi hevaltiya xwe, bi ku bi bave jî, ku bi cîrane jî, bi her tiştê xwe meriv pê bawer. Meriv zane ku ev însanê han bê maqamekî wê heqî wî bidî. Binêrin heta niha piskirêkê Urfayê bi sedan piskirêkê Urfayê hene. Van 14 vekîlê Urfayê li Anqerê yekê jî neanîtine ziman heta niha. Lê Emîn Özaslan wextê ku bû serokê Hudaparê yê Rihayê Tu dinêrî her roja eynê saet 11:11 deqe de li ser malperê radibû piskirêkê Urfay yek bi yek digot. Yek bi yek. Ew piskirê ku kes nedihat nedanî ziman. Davitin piş dawiyê piş perdê yek bi yek wan danî ziman. Pir piskirêk jî hene ji fediya dinyayê Ya şaredariya Rihayê mecbûr wan çareser dikir ji fediya dinyayê ne ji dilxwaziya xwe ne jî ciwan ciwan meriya xwe mecbûr diman ji bo çi çunkî Emîn Uzasan bi wê emîntiya xwe dabû milet wextê ku peyvekî digote milet got Emîn rast dibêje şaredarî neheq e yan Emîn rast dibêje hikûmet neheq e. Yani ba, bala xwe bidiyê. Emîn pêvkî digote, digote ev pisgirêk e. Rojekî nebû ku hikûmet yan belediye şaredariye kes derneket negote Emîn ev tiştê dibêjî tiştekî wiha tune tu xeyal dibêjî tiştekî wiha tune yî. Emîn Özatan çi gote? Gişa vî qebûl kir. Şaredar be, hikûmet be, meclis be gişî ev ya ya çareser kirin ya jî ji nedîtî kirin. Lê belê di nav dilê milet de ev ya pir bi erênî hat dîtin. Milet gote rast e, min er, em li gund in, em mezrê ne, em li qezê ne, em ciyekî ne, ev însan ji mala xwe derdikeve tê vê dera ev piskirêkê me dînê ziman. Ev ya bi me dide nîşandan Ku ev miletê me tevî ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vê dibê dibê ku yanî însan meriv emanetekî bide wî ku muhafize bike ev ya wesfî emniyetî ye ku emînî vî însana. Belê. Milet derdê xwe jî dibê dibê emîn derdekî me wiha heye. Milet ev derdê xwe ji gelek însana dibêje, ji gelek siyasetmedara dibêje. Lê milet dinêre ev derdê ku aniyê ziman ji Emîn pêv tu kesî dengê xwe li wan bilind nake. Baş e. Mamoste Emîn, Keke Emîn navê wî ne li Rihayê tenê li temamê Tirkiyê bi rastî me seh kiriye. Nexwestim ser medya civakî gelek cara medya Rihayê jî ya mehelî jî em taqîb dikin. Ciyekî baş digire di wê de de jî yanî. Medya jî bala medyayê jî dikişîne vê xebata wê. Kek Osman hilbijartina mehelî û ya giştî meriv ji hevdû dikare hinekî biqetîne. Lewra hilbijartina giştî ji bo 600 kes têne hilbijartin, wekîl in, wê herine Enqerê meclîsê û li wê der di alî yasayî de karûbarê miletê hebin wê wê der pirsgirêkê bixwazin çareser bikin. Lê belê hilbijartina mehelî cuda ye. Hilbijartina mehelî rast rast bi meriv ve eleqedar e. Yanî bi sûkê re, bi mehelê re, bi mala meriv re, bi zarokê meriv re, bi em bêjin yekî ku muhtacî alîkariyê be, bi her awayî Eleqa zêdetir bi wî bajarê re, bi wî şehrê re, bi wan miletê wî bajarê re heye. Ji vê hêlê de dema ku em binihêrin hilbijartina mehelî divê bi kîjan qistasî meriv lê binihêre. Yanî partiyeke xurt e, partiyeke em bêjin ji xwe Serokomar jî jê ye ya jî partiyekê ji xwe wek em bêjin partiyeke CHP li Tirkiyeyê tim û daîm partiyeke muxalefetê bê 120 25 wê cîwarê de ray stendiye ê ji xwe ew ê dîsa qezenç bikin bi vê nêrînê yan ê ku heta niha hatine ceribandin ê ku heta niha em bêjin belediyê li şaredariyê xebatê kirine lê milet ji wan nerazî ye Hinek kesayetên din hene, hinek partiyên din hene. Bi çi nêrînî meriv vana ji hevdu biqetîne? Erê mamoste, Xwedê li we razî be. Niha te dî ew hilbijartiya a giştî te dî di ew hene yani di qisim hene. Mesela em bêjin ku millet wexta ku rêya xwe bide em di îttifaq hene. Belkî zêdetir Tirkiye bi çend demê wê dawiyê Di îttifaq hene yani ya em bêjin li vî alî însan rêya xwe dide ya jî li vî alî dide. Yani temamê Tirkiyê em bêjin ê ku wê rêya xwe bidin dibin di alî bi şeklekî ew dikin. Yani rêya xwe didin. Îja em bêjin ew hilbijartinê ê em bêjin ê mehellî ne wek wê ye. Ê mehellî belkî bajar bi bajar û belkî di navçe û di bajaroka de. Her ewek mesela sanduqa wan li gorî wan tê danîndin ve rêyê xwe didin. Yani ji bona wê li hev cuda ye, gelek araya wan de cudabûn heye. Ji bona vê divê weka ev ê nine, yani weka ew hilbijartina giştî nine. Her herêmek, her bajarek, her navçeyek, her bajarokek em dînamîkî wê ne ku em bêjin ê ku em bêjin bandora xwe didin, tesîra xwe didin reya li hev cudatir e. Ji bo wê yanê gelek ê herêma me yanê belkî îro em dinêrin te dî etkiya yanê bandora ew ê ser heye yanê em bêjin ê ku hikûmet be dibêje însan dibên îro partiya me ya hikûmetê be belkî gelek pere jê ra werin ya em bêjin pêre alîkarî çê be lazim e erê erê va tişta jî heye li cem gelê me lê belê te dî Bê vê jî mesela îro ku însan mesela elbette lazim e ku mesela îro însanek ku kêlmek derkeve pêş meriya merê mesela bo reyê xwe bidê lazim e însana jî însanekî ku yanî xizmeta xwe kana ji merê re bikin. Yani merî gerek bi şeklî em bikî yani reyê xwe bidî wa însanana û tedî vê dema ku niha li hember me jî tê xwanê Ez wir texmîn dikim yanî wek berê nine te di îtifaq di tifaq di ewê de zêdetir bûn di hilbijartina giştî de tifaq zêde çêbûn niha em dinêrin yanî her teref jî hate em bêjin bi şeklek hate hilweşandin yanî tifaq wek berê nine yani îro di rê tenê nînin erê niha pêş milet parçe payenim gotiya yani ew hilbijartina ya mehellî Wek a dinine perçe perçe yê hema îro em dinêrin belkî zêdetir jî di tifaqa de jî perçebûn çêbû. Mesela gelek hêvî hebû ku digot Hüdapar belkî bi Cumhurî Tifaqê ve ew bike. A Îtifaqa Cumhuriyê ve wê bi hev re têkevine mesela bijartina mehellî. Te dî ne çê nebû sê bajara Enqere, Stenbol belkî İzmir dibêje mesela îtifaq çêbe. Wekî dijî û her kes divê bi ser navê xwe mesela Hüdapar serokê Hüdaparê giştî mesela derxi got em ê bi ser navê xwe têkevnê heta nê tiştekî dijî got belkî heta na pir nate gotinê got mesela vê sê bajara bêtir em ê bi ser navê xwe ser amblema xwe derkevin a dudiya li hinek bajaroka û hinek li navçeya jî. Ew belkî em hinek partiyê dirva hinek em bêjin saziyê diva em were itfaq bikin yanê. Ne ku belê em em girêdayê tenê AK Partiyê ninin û belkî em me itfaqa Cumhuriyê me destek daye me em di ne hikûmetê de ne yanê. Ji bona wê xwe ew kirin yanê di vê demê de em dibînin gelek wê dinamîk hene gelek zêdetirê ew çêbin û belkî vî şekilê Hudapar belkî bi serê xwe nika seçimê belkî ku yani belkî hinek cî jî derkeve hema ku va ew wî hinkî ew hebe jî em bêjin ya asî siya yani denge em kare denga ew bike yani etkî bandora xwe bi ser evê bide ji bona vê yani gura texmîna min li vê herêma me zêdetir yani herêma Kurdistanê zêdetir bêm ku yani Hudapar wê bi bandorekî bide yani 10 ora 15 şaredariya wê ew bike yani etkiya xwe bide yani. Ev jî heye di hilbijartina mehelî de bi pirayî wiha tê gotin yanî partiyekî ku ez pê bawer bim ew ê bi ser nekeve bira rayan bereday neçe ez nedimê lê belê em vê jî dizanin di hilbijartinê de ne tenê em serokê şaredariyê hildibijêrin meclîseke belediyê jî heye Di wê meclîsê de jî em bêjin encümen hene. Wê derê jî ji çi alî ve qîmet e? Ji bo nêrîna li hundirê belediyê, şaredariyê, ka di wir de çi diqewime, perê miletê, perê ku ji miletê li ser navê miletê tê bi kîjan alî ve diçe. Ew em bêjin ji filan partiyê sê kes, çar kes, pênc kes di wê meclîsê de bin, wê temamê fi'l û xebatên di wê şaredarî de dikaribin ji nêzîk ve bibînin, dikaribin tesîrê ser wan qerara bidin, dikaribin qerarên ku wê ji miletê re feyda wê hebe ji wê der derxin. Yani ji me meriv ne bi tenê seroktiyê jî hesab bike. Dirê dirê meriv ser partiyekê be, meriv bixwaze partiyekê divê di siyasetê de dengê wê bilind be, wê şaxê bi ti maneyî Na vê partiyê wê bi ser nekeve ya wê rayan beradayî hev van tişta divê meriv nede ber xwe. Gavê ku meriv nede wê partiyê, endamekî wê partiyê nekeve wê meclîsa şaredariyê, dibe ku hinek feelê ne baş tê de hebin, hinek ruşvet hebin, hinek dizî hebe, wê çaxê wê milet jî vêya hîn neke. Gelek tişt vana çêdibin. Tu dinêrî 5 sal ser de derbas bûye hê dertê rastê ku serokê filan şaredariyê bi hinek müteahhîta re hinek xebatan kiriye, filan derê vîlayê wî dertên, filan derê înşaatê wî dertên, welhasil bêrêtiyê wiha hene. Huda Parê birêz Zekeriya Pijoğlu tiştekî wiha got, em çi şaredariya ku bi dest bixin, em ê li ser deriyê şaredariyê bêjin ê ku Ruşvetê dide jî ê ku distîne jî mel'ûn e. Me vî vê gotinê serê binivîsin. Hem ji vê hêlê de em lê binêrin, hem jî bajarê din. Mesela Diyarbekir wekîlekî namzet lê dayîn birêz Farûq Dînç hûn çawa dixwînin? Yani bi rastî peyva Zekeriya yapıcı ki ez ne yanlış mıysa hadise yani kızına şartı. Peygamberê me sallallahu aleyhi ve sellem ev peyva hangotiye. O di dîroka Türkiye'de êk vê peyva ewil daliqandiye rahmetli Salih Gök. Şaredariya Batmanê li wir nivîsandiye. Kî diket hundir nivîsandibû. Êk ruşvetê bisîne bide mel'ûne. Yani bi rastî me ewil li ser peyva emîntiyê me ştexlî. Ew tiştê ku emîntî xera dike, tune dike, en fiilê xerab rişwet. Belê. Yanî ku yek însanekî, rêveberekî, serokekî ku di binî wî de, ku müdürî wî ya şêfî wî di binî wî de ku bi pera, bi bertîla ku îşa bikin, ew cinayetek mezin ye, kuştinek mezin ye. Ji bo çi? Çunkî welat pê xera dibe. Îro ez ê bêjim ew ê rêyekî bê çêkirin muamen miktara wê em bibêjin deh wereqî. Bi deh wereqe wê ew riyan çê bibe. Wextê ku yekî emîn ne li wê derê be, yekî ku ruşvetê bixwe li wê dirabe, ew riya ew ê bi 20 wereqe bê de çêkirin. Wê bi 30 wereqê bê çêkirin. Min el xisara milet çiqasî lê zêde dibe. Çima 30 wereqe? Çünkü mêrik ji bo xatirê du wereqe bixwe, du wereqe bixwe. Sê jê bide wî. Divê divê yani min ve bi çavê xwe dîtiya. Ya divê wele qelema min ve nanivîsine divê. Ez dikim nekim qelem nanivîsine divê. Lê ew jî divê divê qelema te divê her halde şikestiyê. Ji bo xatirê ku tu qelemekî nû bistînî ji te re pere lazim. Çi dikin? Ji bo xatirê ku ew mudirê wê dera wereqekî du wereqe em bi zimanê xwe yê kurmancî yê ku sîsa bê digotin niha dibin lîra wê digotin wereqe. Ji bo xatirê ku du wereqe bi dest bixe bi dest bixe ew mudirê han 20 wereqê gel davê çopê heram dike. Lê tu dinerî ew mêrikê ku wê îhale girtiye wê rêya çê dike bi saxlamî çê neke nîvço jî çê dike. Tu dinerî du sal şûnde rê xera dibe xaromaro dibe divê wela işte erebê giran divir de bas bûn rê xera bû kam nû tamîr bikin. Ji bo çê vê han ev tiştê han dibêje zane ku müdürê ê wê dirê tiştê ne li rê dike. Rişvetê dixwe. Ew ê here du banqe dijî bide ji bo tamîrê malzemekî giran. Yanî hasilê kelam heta ku ew mudira li wê dera be li ser pişta miletê me kelemekî giran e. Derdekî giran yanî. Îro em bala xwe bidinê divê perê şarederiyê bi kur ve dere. Perê şarederiyê ji van însanê heramzade dere yanî. Perê ku ji şarederiyê di heqê wî bê cî dayîn, di heqê wî bê dayîn, tu bawer bikî wê temamê welat bibe gulik gulîstan. Temamê welat. Şa bibe, belê. Temamê welat. Îro Farûq Dînç Xwedê jê razî be, di vê haweyê de însanekî zîrek e. Aqilbend e yanî. Tiştê xweş difikire. Ji bo xatirê ku ji gelê xwe re xîdmetê bike, Qafî wî di wir de dişuxile. Ne ku ji bo xatirê ku ez ê çawa bixwim. Qafî ji wê havê naşuxile. Yani wekîl e ji xwe yanî. Wekîl e jî niha zaten heta na di nav gelê me de bû wekîl. Gelê me wî ceriband ku fêm kir ev însanekî çawa yekî qenc e, yekî dirûst e, zîrek e. Wê bi çavê xwe dîtin. Merev wekî ku Hezretî Umer yan jî wek Umer kurê Ebdulezîz merev karibe Ciyekî tiştekî nîşan bide ku merivê me, ku pismamê me, ku gundiyê me nikaribin ew ê werin vê dera bêjin hala ka me têxe ciyekî. Hala ev tiştê bide me em pê rêya xwe bibînin. Hala ev îhale bide me ku em karibin pê zarokê xwe têr bikin. Na. Hewceye vê însana karibe ji merivê xwe dûr bikeve. Rehmetî rehma Xwedê lê be, li Ceradî be Mehmet Gültaş Xoce. Digoy ew kesê ku bibe rêveber ya serok hewceye merivê xwe bi xwe bide xeyîdandin. Ji bo çi? Ku bê ciyekî wî pismamê wî, merivê wî, kurê xalê wî, gundî wî bên cem wî ve ya îşte ka tu yekî me têxe îş ya ev tişta bide me. Em hêvîdar in, ez pê bawer im Farûq Dînç ji wan kesa yekî yanî. Ji wan kesayekî ku merivê xwe, gundiyê xwe ji bo xatirê ku ji ewkê fêdiya dinyayê naxe ciyekî. Naxe hinek meqama. Ev ya jî ji gelê me re mizgîniyekî mezin e. Binêrin îro ez li ser şaredariya Ruhayê ez mîsalekê qenc bînim. Di şaredariya Ruhayê de min ji mudirekî pirsî, min got çend kes li vê dişuxulin di şaredariyê de ya mezin? Got 86 hezar însan dişuxulin. Ê min got ev 86 hezar însan yanî çiqasî wî tê dixebitin? Yani çiqasî wî erê 86 hezar însan dixebitin, maaş digirin. Çiqasî wî li ser îş in? Bilfiil îş dikin. Dikin. Ku 10 12 13 hezar. 70 hezar însan rûyê îş nabînin. Di mala xwe de ne, ngê xwe dabîn ser hevdu. Ev ya kelemekî giran e, mezin e viya. Hewceye miletê me viya hişyar bibe. Yani wan kesê ku di mala xwe rûdinên, îş nakin û meaşê giran digirin, hewceye miletê me îdî wan însanan neneqîne. Nehêle van însan ser pişta me vê rêya bibînin. Yani ji bo çi ew ê vê însan di mala xwe de be? Îro mêrek em dinin sokaxa wî ciyekî yanî xera dibe. Mêrek telefonê şaredariyê dike, dibê werin ev derê çê xera bî, tamîr bikin, çê bikin. Ê dibê were kes tune ku were çê bike. Vê pêva dibêjin, pir dibêjin. Heyra 70 hezar zilamê te di mala xwe rûniştine, tena gê xwe dane teref di. Kerem ke bira werin. Mîsalek din bêjim. Mîsal niha mekteb, wextê ku mekteb vedibin, milet dibên mektebê min giş gemarî ne, giş boyaxa wan tune ye, giş hev ketine. Heydan van kesê ku di şaredê dişuxulin, maaşê xwe digirin û wana îş nakin. Bira vana werin ji mala xwe derkevin, werin mekteba yek bi yek paqij bikin, tamîr bikin, qene feyda wan ji zarokê wan çêbibe. Yani zarokê wan çêbibe, zarokê wan di gemarî de ne. Ama mêrik çi dikin? Mêrik ji bo xatirê ku heramzade ye, ê ku di serokê wan de ne şehrül emîn e, çi dike wan? Wan aniyê wê dera dibê heya ne te min dît ne min te dîte. Ew peyva ku me bi hev dabû, ew min cî aniyê, maalesef niha maalesef ez dibêjim. Wekî 6-7 deqê me maye bajarekî din jî Sêrtê jî namzetê Hudaparê yê şaredariya Sêrtê jî Abdurrahman Özcan her wiha hinek qeza jî hatin aşkerekirin. Yek jê balkêş bû yê Kehtayê yê Semsûrê Adiyamanê namzetê Hudaparê Adem Yavuz birayê rehmetiyê Mehmet Yavuz ew jî bala me kişand. Yek Osman wek şeş heftaxê me heye ez vê pirsê pirsim partiyên din jî amadekariya xwe dikin ji bo hilbijartinê nexastim Stenbol vê hilbijartinê muhîm e yanî belkî temamê medyayê nîv wextê xwe li ser 80 bajarî derbas bike wê nîv wextê din ser Stenbolê derbas bike lewra piştî 20 salî ji destê AK Partiyê derket ket destê CHP rastî CHP û İyi Partî û HDP wê çaxê bi hevdû re ittifaqekî kiribûn vê carê Murat Kurum bû namzetê AK Partiyê ya İttifaqa Cumhurê Hûn Stenbolê bi çend deqa çawa dixwazin qal bikin? Mamosta Istanbul tedî bajarekî qedîm e û mezin e. Gelek kesî wa dibêjin dibê kî Istanbulê dest xwe xe wê karim her derê qezenç ke. Tirkiye dest. Dest xwe xe yani bi şeklî lê lê dinêrin gelek insan tê tê hene. Hum insanê derve Tirkiye hem hundir Tirkiye de gelek bajar li hene gelek insan li wê bajarî hene. Ji bona wê yani her kes dixwaze ku Stenbolê dest xwe xitabî zû da yani em bêjin CHP ya em partiyê çepkir mesela İstanbul dest xwe nexistibûn û di vê dema vê dawiyê de ew bû yani bi şeklekî îtîfaqa xwe xweş çêkirin û li hember AK Partî wana qezenç kir. Tabii Qezenç kir şû da tabii her qezençbûnek insana jî îmtihanekî tîne yani her iktidarek ku çawa iktidarê bi dest xwe dixe yani ewa jî mesela mêzîna xwe de dest millet millet wî tarmîş dike yani dike içê mêzînê û ev jî niha Ekrem İmamoğlu jî gelek tabii dema ku bû em bêjin serokê şaredara Stenbolê tabii vê şûnda gelek astengî jî hebûn gelek însanê şikayetçî jî dibûn yani ji bona ku Mesela îro xizmet xizmeta xwe rind nedikir. Ya gelek navê wî ser ber siyasetê derbas dibû û ew hilbijartina a giştî de gelek navê wî derbas bû. Got kê bibe namzed falan çûn û hatin û Meral Akşener diçû cem û û gelek tiştî çêbûn gelek ev Yani nîqaş çêbûn. Seroktiya Şaredariya Stenbolê zêdetir navê wî di hinek tiştê din de. Derbas bû û gelek însan lê aciz bûn. Yani digotin mesela îro Tedî ew îro însanek lazim e ku mesela xelq reyê xwe daye, weyê xwe daye, gelek însan belkî fikra wî jî ne wek CHP bû ya HDP bû jî yani dixwastin ku belkî ew ew ê AK Partiyê yani serokê Zîlekî lê xin. Erê dixwazin dersekê bidinê, ibretekê bidinê ji bo wê rawin reyê xwe dabûnê dixwast ku mesela îro ji wan re xizmet bike. Yani îro de jî şaredarî ne wek em bêjin ew ê yani İnsanê ku dere meclîsê ne wek wana ye. Mesela îro Enqere belkî dûra millet e hema îro namze ê em bisin şaredarî mesela îro bi rû bi rû nav mileta ye. Yani îro di her demê tekiliya wan bi millet re heye û lazim e bi şeklekî millet xizmetê hêvîdar ku wana xizmetê bike û me dirî mesela îro Ekrem İmamoğlu jî gelek navê wî bi siyasetê de Derbas bû û gelek diçû got diçû xwe digeriya tetîla her derê digeriya û navê wî derket bû şeklî jî yani îro em roka em dinêrin îro durma Ekrem İmamoğlu pir ne baş e. Ji bona çi hem bo xizmeta xwe pir baş nekir û a didiya jî mesela îttifaqa ku İstanbulê yani û hilbijartiya berê vê hate kirin Gorî wî ittifaq İstanbulê jî hate şehetandin. Yani îro tedî em bi herhalde ez ne yanlışım ew ê şaredara Tunceli jî wira bû adayî bû. Yani wira gelek partî dijî ku destek didane ê çepkir, destek didane CHP îro em pirekî dûra hev diskirine. Û î partî mesela ê Meral Akşener jî dûra wan diskiniye. Mesela ara wan pir tune ye. Tabii ê berê vana hanîn cem hev û ittifaqa mezin çêkir. Kılıçdaroğlu bû û Kılıçdaroğlu jî na tune ye. Deva devayê jî got em serê xwe dikevimê. Erê her kes yani îro Û em gelecekê jî. Erê gelecek belkî bi saadetê va tiştekî çêke te neden Refah Partisi ew jî belkî bi çav min ez ne xilaf ne gerek ew jî bi ser xwe dikevine. Yani îro va seçim ana hilbijartina anha gelek partî bê ittifaq dixwazin bi serê xwe têkevine. Ji bona wê jî gelek cî yanê texmîn yani sonucê wan texmînê denkî astengî zor he zor e yani. Ji bona wê yani ez AK Partî vê demê min re yani enkî Murat Kurum jî tedî berê Bakanê ev ev bû yani em ê bajar re bû. Ji belkî yani zaten ji bona wî ew ew kirin yani kirin kirin namzetê xwe. Yani wexta wezîrtiya em bêjin çevre ve şehircilik. Erê bajar re dikir. Em bêjin xebatekî wî xweş hebû. Xweş hebû erê. Yani ew İstanbul ji derî kî taluka xwe ew heye mesela erdhejê heye. Yani dixwaze ku mesela bêjin ey millet yani hûn eger dixwazin erdhej em dixwazin İstanbuleke nû çêkin ya em bêjin ew cî ku İstanbulê lê taluke heye em dixwazin ku em we biguherînin. Lazim e eger hûn dixwazin işte va ew ê namzetê min li vê derê hatiye di vî alî de tecrüba xwe heye eger hûn rêyê xwe bidin em ew bikin em ê vê xizmeta we jî zêdetir pêş ve bibin. Yani bi wî şeklî dixwazin bedî ew wexta ku wezîrlik wexta wezîrî kiriye jî mesela kî belkî ew profîla wî xweş e yani ne însanekî zêdetir ew e mesela ser navî pir nîqaş çê nebûne. Yani ew jî yani ew e ji wî re pêşveçûneke yani ez texmîn dikim wê vê demê wê AK Partî serkeve li İstanbulê. Wiha xuya dike. Wextê me qediya kek Sefedîn gotineka heye kirin. Li ser Ekrem İmamoğlu peyva xwecinestine ye. Xwe min dibêjim qedîm. Dibêj xweca dipirsin dibê xweca pîreka te pir digere. Tu çawa pê seyde dixî? Dibê na heyran. Ku pir bigere na rokê batira mala min. Yani pirê cara li ser em bêjin Ekrem İmamoğlu erê bajar serokê şaredariya Stenbolê lê ne Stenbolê ye ser vê niqaş heye. Mala baba kek Seyfettin Gündüz, Osman Gülebah ser çavar hatin. Heftê bernama me hinek wextê me hindik bû ji ber bernama danasîna namzetên Hudaparê yê şaredariya li Rihayê bernama hebû. Diyarbekir Faruk Dinç, Rihayê jî Emîn Özaslan bûn namzetê Hudaparê yê şaredariya her du bajara. Pêş me de pêş hefteyê pêş te em ê ser vê mijarê hê gelekê xeber bidin beriya hilbijartinê. Vê hefteyê em hatin dawiya bernama xwe, temaşevanên hêja bimînin xêr û xweşiyê li emanetê Xweda bin.